Tevgera Hîlala Zêrîn a Kantona Reqayê bi armanca pêşxistina jinan dewreyeke perwerdeyê li ser amûrên muzîkê yên cûr bi cûr vekir. Di dewreyê de xwendekar dê li ser amûrên muzîkê, solfêj û dengbêjiyê dersên teorîk û pratîk bibînin. Tê plankirin ku perwerde du mehan de berdewam bike. Paşê dê xwendekar di ezmûneke pratîkî û teorîk re derbas bibin, her wiha li gorî pisporiya her xwendekarekî û di çarçoveya çarçoveyeke akademîk de dê komên muzîkê werin avakirin. Perwerde di çarçoveya rêzexebatên Tevgera Hîlala Zêrîn de ya ji bo pêşxistina jêhatîbûna jinên ciwan tê pêk tê. Meha yekem a perwerdeyê dê li ser wergirtina agahiyan li gorî notên muzîkê be. Piştî vê mehê dê jinên ciwan di ezmûnekê re derbas bibin da ku diyar bibe ka kî dê temam bike û kî tê dersan dubare bike. Di gava pêşîn de li gorî amûran dabeşkirinek heye. Wane wê salekê bidomin û armanca van waneyan ew e ku muzîkjenên jin perwerdeyên akademîk bibînin. تدريب أكاديمي يعني تاخذ النوتة بشكل صحيح.